Dengê tu yê hawatiya. Şinavendar uçan radyoya denge gelden başkodarın heja iru çarde hilone 2024 şemini Brüksel saat yazda elamede duazda. Hemen uçan drava roje peşkeş bikenden damazade reber akoya. Zedetiri sihvolatan 1500 parêzer ji bo ku birêve rapora hevdîtin bikin ve ser li Wezareta Adaletê ya Tirk bidin. Pêngava ji rêve rapora azadî ji pirsgirêka Kurtê çareserî di asla cîhanî de dewam dike. Bi çalakên cûrbecûr azadiya rêberapo tê xwestin. 69 xeletgirên Nobelê jî ji bo rêberapo name ji saziyên tekildar re şandin. Niha ji saziyên hukûqê hewdanên xwe yên ji bo azadiyê derdixin asteken û Komeriya navn neteweyî ya hukuk û demokrasiyê maftat parêzerên demokrat ên Avrupayê ADE û yekîtiya ji bo demokrasî û mafê mirovan a cîhanê ya Avrupayê LDH li dijî tecdîdê dest bi pêvajoyeken û dikin. Endamên maftatê Mahmud Şakar tekildarê mijarê ji rojnameyê Yeni Özgür Polîtikayê re axivî. Diyar dike ku ji sih zêdetir welatî derdora 1500 parêzer ve nameyeke hevpar ji Wezareta Adaletê ya Tirk re bişînin. Di nameyê de hevdîtina bi rêber raporê tê xwestin. Mahmud Şakar got me metna 2022 li gorî rewşa berdest rojane kir. Ev metin serî da Kurd, Arab, Tirk, İngilîzî û Fransî li 16 zimanî hate wergerandin. Me ev metin gihan de berdestê parêzerên welatên cîhanê. Niha jî sih welatî zêdetir derdora 1500 parêzer ve metnê îmzêkirine. Kampanya ku bi hukuknas û ji bo azadiya rêber raporê ve dibin 16 îlonê li Brükselê ve bi daxuyaneke çepemeniyê biraya giştîre were parvekirin. Parêzer Mahmud Şakar wiha dewam dike ji bilî sê saziyên ku kampanya îmzêyan organize kirine bi piştgiriya Baroya Brükselê Enstitûya Mafê Mirovan a Sendîkaya Parêzerên ji bo Demokrasiyê Sad bi 6 rêxistinên hukûqê em ê daxuyaneke hevpar bidin çepemeniyê. Di daxuyanê de em ê hem tekilî rewşa dawî yên tecdîdê hem jî agahiyên derbarê kampanyaya îmzeyan biraya giştîre parve bikin. Bişe jî bi van îmzeyan ji bo ku bi Rêzdar Öcalan û girtiyên din re hevdîtin bikin em ê ser li Wezareta Adaletê ya Tirk bidin. Parêzeran beriya niha jî ji bo ku bi rêber aporê hevdîtinê bikin ser li Wezareta Dadê ya Tirk dabûn. Cara pêşî 10 Hezîrana 2022 de ji tevahiya Tirkiye 775 parêzer Pişre jî serî de ji welatên Avrupayê ji 22 welatan 305 parêzer 14 îlona 2022 name ji Wezareta Tirkiye yekîtiya Baroyên Avrupayê yekîtiya Baroyên Tirkiye û rêxistinên navn neteweyî ya mafê mirovan re şandibûn. Heman demê de ji bo Marokan, Filîstin, Başûrê Kurdistanê, Bakur û Şatê Sûriyê, Iraq, Lîbnan, Mısır, Sûriye û Ürdünê jî 756 parêzerê 19 îlonê ji bo ku biçin İmraliyê serî Wezareta Tirk dabûn. Herî dawî jî 22 Çîlya 2024 li Tirkiye ji 35 baroyan 1330 parêzer ji bo ku bi rêber aporê hevdîtin bikin serlêdan kiribûn. Heta niha Wezareta Tirk bersiv nedeya van serlêdana. Ciwan wê ji bo rêber apo bimeşin em ê her cihê bikin qada berxwedanê jinên ciwan têkoşer, têkojin û tevgera ciwanên şoreşger têçêşe lê cî têjda mutlaq li ser rêber apo di navbera 15 û 20 îlonê de li herêma Nêrê Nordrhein-Westfalen ya Almanyayê ve meşeke li dar bixin. Meşa ku wê di çarşoyê kampanyaya ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêkira Kurd ve Çareseriya Demokratîk PKP wê di 15 îlonê de li bajarê Bielefeld ya Almanya dest bi bike. Ciwan wê di tevahiya meşê de ji bo azadiya rêber Abdullah Öcalan çalakiyên
جور به جور لدار بخن مش و بشتاربونا لسهو دو یمین مهریجانا چاندا کرد آرناف نتویا کو و دی 21 ایلون دل فرانکفورت بل دارخستن بداوی ببه جو ارگانیزاتورن مشه اندامات کوجینه برژین گونش بانگا تبلیبونا مشه کر برژین گونش دیار کر کو ریبر اپو نتنه ریبر گله کرده تکوشنا آشتو دموکراسی دجی سمبولکه گردونیه برژین گونش دازانه کو تجید نتنه سر ریبر اپویه تجید هبونا گله کرد دیگه هدف جبونا و حتی کو ام آزادی ریبر اپو بدست نخن و چالاکی ام بدومه و کجین جوان ام به هشمندی قادان داگرن لسریا مشه ام لدیجی تجدید لباجارن بیلفت هم دورتموند اسن و دیسبورگی دنگ خو بلند بکن اما بشتاریا لمهریجانا چاندا کردستان قوت 21 ایلون دل فرانکفورت پکته مشا خو بداوی بکن به بونه ام بانک لهم جوان ل اروپای دیجین دکن کو جبو آزادی ریبرا پو تبلی و مشی ببن چالاکیا نوبتی یال مخموره 422 روز لپای خوشت چالاکیا نوبتی یال ورگا پنابران ام مخموره کوج بوشکاندنا تجدا گران کری و آزادی فیزیکی ریبرا پوات دست بکرن به کومه 83 مین روزا 422 انده به بریارداری خورد دومه پیش ریز گرتن ریسرنا و کومه 82 ساریا مارینوس آخری پنابریه ده جوارگاه اتروش حتی بداره هیچن امن سر خطا کو شاید جان جبونا مدای دیار کردن سازمانی کو سیستم کو جبونا مدای آوا کردن سازی و دزگه و پارتین کو جبونا مدای نشاندان هیچن حتی داره دجی هم وقت هیزا پاراستنه بو هم وقت کسی کو لدردور و جوین چه دبو جواد چه دبو پیشنگی دیگر ده همان دمه ده جبونا گل وقت دبستانه کی کو پروردگار هم جن هم زاروک هم جوان و هم جواکی بو همان دمیده دوی دمیده جهبو همان سیستم همان ذهنیت بکاردانی وی وقتی داشت دخواستم کو وارگه بلاو بگن وی وقتی داشت دخواستم کو وارگه جهب دو بدون قد کرن وی وقتی داشت دخواست کو هیز و اراده یا گل یا کو جبو آزادیا خواه جبو آزادیا جواکی جبو آزادیا خاک و ولات خواه دادن دیار کرن وی وقتی داشت دخواست کو بینا دولت ایران در هنرک کربن چاوان ده بنزیک بنا سالوگر قتل کردن جنا امین و سرهندان جنشیان آزادی لرشوت کردستان گرتن بن چاو و ظلم زده به سدماوی جی اوه دولت ایران جی پیلکن و یا سرهندان جنشیان آزادی درسه حتی زانی رژیم ایران 11 ایلون به کو بریارا دادور آنجی بلگه که هبه آویتن سرمالا در هنر کرد رضا الهی و وی کرنه بن چاوانده حد گوتن کو جروجا رضا الهی هاتی گرتن و آگاهی جنایی گرتن و چاره نوساوی نایزانین رضا الهی در هنر و فیلم سازه که کرده خلق باجار بانه رشات کردستانه حتی نحال سرگل کرده فیلم و فیلم مندرش کار کریه یک جمع فیلم آنجی بناوی زویان قرش که بوی فیلمی تول فستیوال فیلم من آنام دولتی بوبو لی استانبول 6 کس هاتن گرتن سرده گرتن انده ایلون ایگن پولیس آنده جنابچین جداین استانبول 10 کس هاتن مچاو کرن 10 کسین به ایتای اندامتیا ریخسنا هاتن مچاو کرن دو سوکی دوزگری هاتن کرن پیشتی کاروبارین ifade ایگن 10 کس هان 6 کس بداخوازا گرتن سوکی دوزگری هاتن کرن 4 کسین دنجی به شرط کنترول عدلی هاتن بردان تاوی مازلوم korkmaz پیشتی 10 سالان girti ragir nu hatı bu berdan şeşke jihela dadgeriya sul ceze ya nöbetdar bi iddia edamtiya rexisine hatın girtin u van şandın girtigihi
Devleta Türk li girtike Antalya işkence li zerdeş oduncu kirin zerdeş oduncu 30 saliye ev 10 salın li girtike hedeye 374 sal cezayê hepse li hatiye birîn. Di 12 Şubat'a 2014 de bi Armanca şermezarkirina kompleya navê têwiya li dijî rêbera po têjî tê çalakîkir û bedena xwe dabû ber agir piştî çalakiyê nehat dermankirin û şert û merjên girtikiyê bedena wî kêm girt nexweşiyên wî giran bûye niha di hücreyê de tê girtin. Dayika wî Selma Oduncu da zanîn dewletê îşkence li zerdeşkirine û ha got zerdeş îro telefon kir ji ber ku berê agir berde bedena xwe birînên wî îltihap girtine got bi mehanin wî sevkî fakülteyê kirine li ew nebirine. Birînên wî reş û şîn bûne dema ew birine xweşxanê bi keleçekirî muayeneyê dikin. Ji ber kelepçeyê destê wî şîn û reş bûye û değişin. Dema wî dibin revîrê nayê dermankirin û di rê de leşkeran îşkence lê kiribûn. Selma Oduncu ji parêzvanên mafê mirovan xwest dengê girtiyan bibihîsin û bikin ku dawî li zilmê were. Dilê pirsîna kuşta zaroka 8 salî Narin Güran de keseke din ji hatê girtin. Narin Güran 8 salî 21 tebaxê li gundê Çûlî yê girêdayê Rêzana Amêdê hat kuştin. Cenazeyê wê piştî 19 rojan di nava çem de dibin kevir de hate dîtin. Lê pirsîna wî dewam dike tê gotin keseke din ji hatiye girtin. Kesê hatiye girtin Rê Atasoy ê 15 salî beriya na hatibû girtin û bi şertê kontrola adlî serbest hatibû berdan. Carekê din piştî îfadeyê wî hat girtin û şandin dadgeriya cezeya sulha nöbetdar. Bi girtina Rê Atasoy re hejmara kesên ji ber kuştina zaroka 8 salî hatin girtin bû 11 kes. Jina Emînê li Zûriyê hate bîranî bi pêşengtiya Komîteya Partiya Jiyan Azada Kurdistanê Pijaka Swîsreyê ve Kurdistanê hatin bahev û di destpêka çalakiyê de ji bo bîranîna Jina Emînê û şehîdê serhildana jin Jiyan Azadî deqeyek rêz hate girtin. Çalakiyê dibin baraneke zêde de pêk hat berdeka tevgera jinên Kurda Swîsreyê yê jê kese Selma Sürelî hevserûka Konseya Kurda Demokratîka Swîsreyê cê de kese Dîlan Çetinkaya yek bi yek axivîn. Çalakî verskina duruşmaya jin Jiyan Azadî bedawî bû. Şazdê mehê de di meha Îranê de li bajarê li welatê Îranê jîna Amînê qetil kirin. Qetilkirina jîna Amînê bigo jinê Kurd bû. Bigo hemberî rejîma Îranê zext û zorî qabûl nekir. Wek jinê Kurd li ber xwe da û got hin çi dikin bawer bikin em ser fikir û ramanê xwe venakişin em wek jinê Kurd pêşengin em wek jinê Kurd dibin tu ol û bin tu zext û zoriya de namînin. Li welatê Îranê çawa çêbû bo jinê Kurd wilo bi rehetî dibin çavan de qetil kirin. Em wek jinên Kurdî li diasporayê em dibin çi bibalav bin. Em ê şûpa wan jina hemî jinê xwe nê Kurd hemî taqîb bikin û em ê dibin şûpa wan dibimeşin. Em ê wek jinê Kurd her tim di riya wan de bin. Em ê wek jinê Kurd her tim fikr û ramanê pêşengê xwe bimeşînin. Em rejîma Îranê, dewleta Îranê ji her halî de şermezar dikin. Jiyan azadî! Jiyan azadî! Jiyan azadî! Qedexekirina zozanan û lêçûnên zêde sevalbaniyê diqedîne li Şirnexê rêjeya xwedî derketina sewalan ku yek jî çavkaniya debareye roj bi roj kêm dibe li Şirnexê ku nüfusa wî 517,845 ji 722 zeviyên bajêr ji bo çandiniyê ji 709 wekî daristan û ji 715 jî weke mêrg
زوزان تê bikaranîn. Tomografyaya bajêr ku ji bo çandinî û sevalkariyê gelek guncav e ji ber polîtikên ewlehiyê nayê bikaranîn. Welatî ji ber herêma ewlehiyê ku bi fermî yan nefermî tê îlankirin ji xeyl navendên niştecîbûnê hema bêje li hemû gundan nikarin seviyên xwe cot bikin û heywanên xwe biçêrînin. Tevê heywanên sevalwaniyên ji derve tên zozanan berê li dora 2 milyon heywan dihatin xwedî kirin. Lê ji ber qedexekirina zozanan ev hejmar her diçe kêm dibe. Li gor daneyên sala 2023 Asaziya Îstatîstîkeya Tirkiyeyê tuyêk li Tirkiyeyê hejmara peza li gor sala borî ji sedî 6.9 kêm bûye. Li gorî daneyên Müdüriyeta Çandînê ya Şirnexê jî li bajarê ku milyon û 427,822 pez lê hene sevalkarî gav bi gav kêm dibe. Welatî ji ber kêmbûna desteka Wezareta Çandînî û Daristanê ji bêgavî dest ji sevalvaniyê berditin. Halîl Saruhan ku li gundê Nerwan ê Silopiyê dijî tenê ew li gund bi sevalkariyê re mijûl dibe. Saruhan anî ziman ku li gundê ku nêzî 200 mal lê dijîn herkes dest ji sevalkariyê berdaye û got ku ger wiha berdewam bike ew ê jî dev ji sevalkariyê berde. Saruhan balkişan ku her sal hejmara heywanên ku ev xwedî dikin kêm dibe û par jî 300-400 heywanê îsal derketiye 100-105 heywanî. Saruhan anî ziman ku zozanên wan ji bo wan baştir in lê ji ber şer nikarin bi rehetî biçin zozanan. Diçin zozanan bi gelek astengiyan re rûbirû dimînin. Li Şirnexê çirûyeke ji İYİ Partiyê îstîfa kirin hat zanîn tevî serokê İYİ Partiyê Şirnexê Mehmet Yılmaz İlcî di nav de çirûyeke ji İYİ Partiyê xwe îstîfa kirin. Mehmet İlcî ev 2 sal bû erka serokatiya Şirnexê dikir. Li ser hesaba xwe ya medya dijîtal X ragihan ku wî û 41 kesên din jî İYİ Partiyê îstîfa kirine. Belê godanîja menûçeyên saat 11 pêşkêşkirina xatirê we de baş.